İsal konserta me ya sersalê ya 2023 li bajarê Dortmundê ez bi hêvî me got em demek xweş û sersalek xweş li hevdû bigorî digel rêz û silavê me şeyda. Xwezî esmer mikarî ba bi gota te ez evîndar stenê zanim bi dilê xwe ji esmerê re dildarim ez dildarim ez dildarim esmer ez dildarim esmer.